Tu çi dixwazî? Kubanê. Tu kubanê dixwazî? Ana kubanê dixwazim. Yek ji baştirîn, yek ji ciwantirîn dîmenan ez ê niha nîşanî we bidim temaşevanên hêja. Got ev ê zaroka şirîn, keça şirîn got Kobanî dilê Kurdistanê. Bi rastî jî wiha ye. Binêrin, zarokeke Efrînî ye. Gelekî şirîn e. Malbata wê ji ber şer koçberî Kobanî bûbû. Ew zarok li Kobanê mezin bûye, Efrîn nedîtiye. Dema ku malbata wê dixwaze vegere Efrînê di van rojên dawê de, hûn dizanin êdî vegera Efrînê dest pê kir, keçik naxwaze vegere. Digirî, bi şewat digirî. Dibêje Kobanê xweş e, ez ji vir naçim, dernakevim. Bavê wê li ber digere, ji bo ku razî bike, lê ew her bi êş, bi şewat digirî û dibêje ez ji Kobanê naçim. Bavê wê dike nake nikare wê razî bike. Ji bo wê zaroka delal Kobanê her tişt e. Ev hezkirina welat e temaşevanên hêja, ev dilpakî ye, ev e wefadarî ye, ev e kurd e, ev e Kurdistan e. Te xêr qîzê min. Çi? Em fehm nekir qîzê min. Aden ki baba rıza. Kubanê xwazê. Tu ku dixwazî? Kubanê. Xêr wanî bir Efrînê bir cî welatê te ye, Kobanê cî welatê te ye. Ne avlê Misak misak mama. Biderek nexwazê. Na anê Efrîn jî xweş e, Kobanê jî xweş e. Na Kubanê xwazê. Tu çi dixwazî? Kubanê. Tu Kobanê dixwazî?